Ez bi minasebeta qetlûama meydana meydana Rabîa Edewî li Misrê bi wê minasebeta şehadeta van misilmana ku pîrek, sebî, extiyar, ciwan, însanê bê sûc, bê gune, bê sîlah ji teref Sîsiyê zalim de û ji teref eskerî wî de ku hatin şehîdkirin, hatin qetilkirin. Bi wê minasebetê ez teziya xwe, tesliya xwe ji Misilmanê îxwana re, ji ulemaya îxwana re, ji cemaeta îxwana re teqdîm dikim û ez ji Xweda sebr û selametê ji wan dixwazim û bi ro îro dîsa Îsam Eryan ku di zîndanê zalima de, taxûta de, Sîsî Fîrewnê esrê de hatiye şehîdkirin, hatiye wefatkirin, ji bo wî jî ez ji rehmeta Xweda teleb dikim, hêviya min ji Xweda heye ku Xwedê Teala bi tû van şehîdê vê dawa îxwana ê Misrê bi enbiyaa re, bi şuhedaa re, bi sidîqîna re, bi salihîna re wan heşr û neşr bike. Xweda li ba xwe mukafata wan bide, wan bi Cennetul Fîrdewsê û bi Cennetul Ednê înşallah Xwedê Teala Ezze ve Celle mukafata wan bide wan. Me'lûm mirin li pêşiya me teva heye, em ê tev bimirin, Xweda dibê kullu nefsîn zâîqetul mewt. Emma Xweda dibê innel ebrare lefî ne'îm we innel fuccare lefî cehîm. Însanê bîr, qenc ê ku ji bo da'way îlahî di vê rê de li vê dinyayê wefat bikin ew di cenneta Xweda de ne û însanê fuccar û zalim û xaîn jî di cehennema Xweda de ne. Em şahid in ku van însanê Misrê ji bo da'way îlahî heta ji Seyîd Qutb heta Hesen el-Benna heta ana vê dua wan ji bo xatirê hakimeta kîtaba Xweda û sinneta Resûlullah e. Û van Fîrewna Fîrewnê teqdîra Misrê, qedera Misrê sankî qederkî îlahî ye ku îlla memleketê Misrê ew bi Fîrewna bê îdarekirin. Fîrewnê Mûsa, mesela Ebdulnasir, Enwer Sadat, Husnî Mbarek heta vî zalimê Fîrewnê ana ê ku Sîsî ye. Vana hanê tevekî zilma xwe dewam dikin û dersê ê berî xwe hilnayînin. Binî Fîrewn zilmê kir got ene Rebbukumul e'la Xweda Ezze ve Celle wî û eskerî wî tev bi tofanê bi behrê xerq kir û Xweda got el yewme nuneccîke bî bedenîke lîtekûne ayeten lîmen xelfeke Ez ê îro digel te digot Xweda me mirin ji min re tune ez ê te bimirînim lakîn bedena te hêj ku bedena wî Mesela heyatê li dinyayê di van ewka de mesela tê muhafizekirin. Yanî bedena wî xelas kir ji bo îbret bibe ji bo însanê piştî xwe re. Mealesef Fîrewnê piştî wî ji Ebdulnasir, ji Enwer Sadat, ji Husnî Mbarek û ji Sîsî îbretê ji Fîrewnê ku selefê xwe Fîrewnî ji wî Fîrewnî îbret hilnanî ku îro eyn ew jî Zilma wan din teqîbkirin xisûsen ev zalimê sîsî ku bi emrê Emerîka û îtaa Emerîka û Îsraîl Yehûdiya û Xiristiyaniya dike û misilmanê dîndar, misilmanê mitteqî, misilmanê ku di rêya Xweda de ne wan jî şehîd dike. Me'lûm Xweda Ezze we Celle dê we men yeqtul mu'minen muteammiden fecezâuhu cehenneme xaliden fîhâ ve gadiballahu aleyh ve le'anehu ve a'adde lehu Ezaben ezîma. Xweda Ezze ve Celle dibê ê ku mislimankî emdî bikuje, qestî bikuje cezayê wî cehenneme wî ebedî li cehennemê da be û Xwedê Teala ezabkî mezin jê re hazir kiriye. Û Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê leqetlul mu'minî e'zemu indellahî mîn xerabî dunya. Kuştina însankî misliman li ba Xweda ji zewala, zaîlbûna dinyayê Tevekî meztir e, daha meztir e. Îro vî însanî ji Xweda netirsî, van însanê ku yanî ji bo dawa dînê Xweda dikin, dawa hurriyet û azada xwe bi hur, bi azad, bi kîtaba Xweda emel bikin, bi sinneta Resûla emel bikin, ev Sîsî bi eskerê xwe yê zalim, bi emrê Emerîka û Îsraîl, bi taxûte û van qiralê Siûdiye 5000 însan di rokî da van sebî û pîrek û însanê mesûm da kuştin. Ew ê eceba ji vê ayetê bi çawey xelas be? Xweda Ezze ve Celle diwê we men yeqtul mu'minen muteammiden fecezauhu cehennem. Kesê ku emdî, qestî mislimankî bikuje cezayê wî cehennem e, wê ebedî jî di cehennem da be û jê re ezabkî mezin jî heye Xweda Ezze ve Celle diwê. Ayriyeten Xweda Ezze ve Celle dibê welew tera iz wuqifû ala rabbihim Qale eleyse haza bilhaqqi? Qalu bela we Rabbina. Xuda Ezze ve Celle ji pêxemberê xwe re dibê. Eger te bidîta ku roja qiyametê ven însanê zalim, însanê mirted û kafir, însanê xaîn di hizûra Xweda de hazir dibin, Xweda dibê, Eleyse haza bîlheq? Eceba ev tişt heq e, ne heq e, ev cenneta Xweda û cehennema Xweda. Me ji we re enbiya şandibû, me alima şandibû, me kîtabkî ji we re Quran şandibû. Ev Qurana hanê texyîr nebû, tehrîf nebûbû. We çima bi vê Qurana Xweda emel nekirin? Heta hûn îro hatin hizûra me, ava cennet, ava cehennem, ev tişt heq e ya ne heq e me ji we re gotibû. Qalû bela we Rabbîna. Dibên ya Rabbî em qesem dikim te, rast e heq bû, cennet heq e, cehennem heq e. Me jî zilmê qalû bela we Rabbîna, ê qala fezûqul ezabe bîma kuntum tekfurûn. Xweda dê madem ku we heq e, we qebûl kir û we pê emel nekir, hûn jî ezabê cehennemê zewq bikin, bi sebeb ku hûn kafir bûn bi emrê Xweda û bi emrê min. Ji ber wî hawey yanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam melûm Misliman aniye vê dinyayê, ev dinya alema îmtîhanê ye. Xweda dibê welenebilwennekum heta ne'lemel mucahidîne minkum wessabirîn. Ez ê wê îmtîhan bikim heta kî ji we ka cîhad dike di raya Xweda de, Yanê micadela bi kafir û zalima re dike û sebir dike li ser eziyet û meşiqetê cîhadê. Heta Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibêyî wexta ku di zemankî de ummeta min were halkî wisa ku ji zalimê re nikare bêje ya zalîmo tu zalim î wê çaxê binî erdê ji ser erdê ji wan re çêtir e. Gere em misilman quweta xwe yanê îtîfaqa xwe çêkin, quweta xwe çêkin ji bo xatirê ku Li qarşî zaliman micadelê bikin, zalima re bên tu zalim î. Me'lesef îlo van ruesayê alema îslam, ê bîna Misrê, ê bîna Sûrî, ê bîna Siûdê, ê bîna Birleşik Ereb Emirliklerî tev zalim in ji Yehûdiya, ji Xiristiyana, ji Emerîka, ji Îsraîl bêtir zulmê li misilmana ehlî îmanê dikin, van ê ku dawa hakimiyeta Quranê dikin. Di memleketê misilmana de van hakim û taxûtê zalim, van Fîrewnê esrê Fîrewnê zeman ji Fîrewnê Mûsa bêtir Fîrewnê Mûsa sebîya kuşt, sebîyê ku rîn kuşt got ji bo xatirê ew ê meqamê min ji min stîne. Fîrewnê ana sebîya, pîreka, extiyara, alima bi tun însanê berî dikujin. Hêviya me ji Rebbê alemê heye ku Xwedê Teala Ezze ve Celle ew ê netîca wan bîne, ew ê Xwedê Teala wan di dinya de jî rezîl bike û di axretê de jî ew ê Xweda cezayê wan bide wan. Lakîn Taleba me ji rehmeta Xweda, hêviya me ji rehmeta Xweda ku Xweda bi bi îsmê xwe yê Cebbar, Zilcelal û Zilîkram van taxût û van zalima yox bike, wan helak bike û nusreta dînê xwe bide, nusreta misilmanê misted'ef û yanê mezlûm bike, Xwedê Teala Ezze ve Celle van misilmanan ji vê mezlûmiyetê derxe û van zalima jî Bi zulma wan re wan rezîl û perîşan bike. Hêviya me ji Xweda heye ku di dinyayê de jî Xwedê Teala wan yanê hezîmet û hezîmet û mexlûbiyeta wan nîşanê me bide înşallah.